Asayişa başûr destûr neda du hunermend derbasî rojava bibin. Ji bo çi? Ew hunermend kî ne wê çi bikirana? Werin îro em li vê yekê mêze bikin. Di navbera sînorê başûr û rojava da her problem heye. Her gav di çûn hatên de problem çêbûne. Vê carê asayişa başûr destûr neda du hunermend derbasî rojava bibin. Ew kî ne? Emel Matwîdî hunermendeke ji Tunûsê ye. Merasima xelatdayîna Nobelê jî tê de li dinyayê li gelek merasimên navdar derketiye ser dikê stran gotine. Yek ji wan ew bû asayişê destûr neda. Ad duyan hunermendeke Kurd bû. Şadî Gulamî hunermendeke ji Sinêyê ye. Ev hunermend wê her du bi hev re biçûyana rojava lê destûr nedan. Wê çi bikirina li wir? Li wir festîvaleke bi navê Festîvala Şehîd Berçem hebû. Şeşê Rezbera 2024 festîvalê dest pê kir. Festîval wê 4 rojan dewam bikira û roja sisêyan yani 8 Mehê ev her du hunermend wê derketina ser dikê. Lê 7 Mehê dema xwestin ji sînor derbas bibin asayişê destûr neda bê sedem. Sedem hebe wê çi be? Yani du hunermendin yek ji wan Kurd e wê biçe rojava festîval li Kobaniyê wê here Kobanî li wê derê konserê bide. Zirarê vê çi ye? Zirarê konserê çi ye? Zirarê stranan çi ye? Çima em sînorê xwe ji bajarekî ji bo bajarekî din digirin? Hunermend Şadî Gulamî hunermendeke ji Sinêyê ye. Ev 15 salin karê hunerê dike. Gelek stranê wê hene bi taybetî ji li aliyê soran li başûr li aliyê soran jî heta anha gelek konser dane û li rojhilat jî tê nasîn. Asayişê nehişt ev kes here rojava û konserê bide. Ji bo çi? Em van dîmenan binêrin. Dîmenên ji festîvalê. Binê çi dîmenên xweşik. Festîvalek wisa li dare. Erbaner tembûr, jin, hunermend li ser dikêne. Lê du heb ji wan kêm in. Çima asayişê destûr neda ye. Çima Kurdeke ji rojhilat bikar be were başûr nikare be here rojava. Yan ji yeka rojava nikare be here başûr. Kurd wê hê gelek caran van tiştan nîqaş bikin lê mînaka me ya dawî du hunermendin û asayişa başûr destûr neda ye ku derbasî rojava bibe û li wê derê konserê bide. Vîdeoya wî qase.